Ji gelê me û raya giştî re. Di van demê dawî de hem di warê leşkerî de hem jî di warê siyasî de herêma me rastî gelekî pêşketin û rûdanan tê. Ev pêşketinên heyî derfet da şaneyên DAIŞ'ê ku liv û tevgera xwe zêde bikin û kiryarên terorîstî pêk bînin. Her wiha sûdê ji valahiya ku li hin deverên Sûriyê hene bigirin. Li ser vê bingehê DAIŞ'ê gelek çalakiyên terorîstî li dijî sivîlan û hêzên me yên leşkerî pêk anîn. Di heman demê de hewldana leşkerkirin û ji nû ve rêxistinkirina xwe zêde dike. Kampa Holê yek ji cihên sereke ye ku rêxistina terorîst DAIŞ hewl dide xwe bigihînê. Di van demê dawiyê de li kampa li kampê hewldanên dubare yên şaneyên DAIŞ'ê ji bo revandina malbatan pêş ketine. Her wiha bi dehan rewşên gef û lêdanan li dijî şêniyên kampê jî hatine pêkanîn. Kampa Holê yek Kampa Holê ya ku bi deh hezaran malbatên DAIŞ'ê tê de dijîn, rewşeke awarte nîşan dide. Ew weke fitîla kareseteke niha û pêşerojê tê dîtin. Nemaze ji ber nebûna çareseriyên bingehîn ji aliyê civaka navdewletî de ku barê giran li ser Rêveberiya Xweser dihêle. Ev yek bi taybetî piştî ku piştgiriya navneteweyî ya ji bo kampê qut bû, rewşeke bê îstiqrar çêkir û astengî û kêşeyên mirovî û ewlehiyê zêde dike. Ji kesî nayê veşartin ku DAIŞ gelek caran hewl daye hişmendiya xwe ya tundrew di mejiyê zarok û ciwanên kampê de bi awayekî rêxistinkirî ferz bike. Her wiha navendên rêxistinên mirovî yên di nava kampê de jî gelek caran rastî êrîşên wan hatin. Li ser vê bingehê û ji bo ku ev teror negihêje armancên xwe, hêzên me di dem û cihên cuda de li dijî şaneyên DAIŞ'ê bi dehan operasyonên pêşî lêgirtinê li dar xistin. Ji bo wê, li gorî prensîbên xwe yên mirovî û ewlehî û di berdewamiya xebatên xwe yên li dijî terorê, weke Hêzên Ewlekariya Hundirîn, Hêzên Ewlekariya Hundirîn a Jinê ya Bakur Rojhilatê Sûriyê û bi piştgiriya Yekîneyên Parastina Jin YPJ û Hêzên Sûriya Demokratîk QSD, em operasyona ewlehiyê ji bo paqijkirina kampa Holê û derûbera wê radigihînin. Ev operasyon li ser esasê agahiyên rasterast ên ku ji hêla hêzên me yên ewlekariyê ve hate pêkanîn hatiye tespîtkirin di derbarê hebûna şaneyên rêxistinkirî yên DAIŞ'ê ê li hundir û dervayî kampa Holê ku hewl dide ewlehî û aramiya kampê û derdora wê têk bibe pêk tê. Bi vê operasyonê re em careke din israr û bapendbûna xwe ya bi nirxên mirovî û berdewamiya hewldanên xwe yên ji bo jinavbirina jêderên terorê yên ku ewlehiya gelê me û cîhanê dixe metirsiyê dubare dikin. Fermandariya Giştî ya Hêzên Ewlekariya Hundirîn ya Bakur Rojhilatê Sûriyê 18 Nîsan 2025.